Befir barê, befir barê, befir barê, befir barê, ay. Xewne, xewne, lo xewne, evîna dilê min germ e. Lo lo babê Mehmed Salih. Lo min xêr nedî deman eman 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 eman. Ha werde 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 de werdame. Were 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 were. Çiyayê meybelûmayê dara girtî lê dormayê. Belê temaşevanê têje û guhdarvanên berkeftî car dibo hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Haker Tanıtım noqte com ya li bajarê xwe de ne nas kirin. Hevalê têje temaşevanê berkeftî hûn jî dizanin ev e bi salan em Culemêrgê de me bajarê xwe bi alî alî de nas kirin û ji ber ku hûn jî dizanin ku du tarzê me yê bernama hewa gelek hecî kiribû wekî wata jiyanê bû ya jî dengbêjî bû. Ji ber ku dengbêjiyekî dî em mêvanê yekî dî ne, gelek xwişka min ya can û ciwan, gelek dengî ezîz, gelek dengekî sipehî. Em mêvanê xwişka min ya hevala Hozan Şikran in. Ji ber ku ez ser navê xwe Çiya Ceng Gündüz û mêvanê û mavê min yê Bülent û Hakkari tanıtımê em gelek spasdar in, em kirine mêvan, ev bername û ev mêvandariya ya can û ciwan li gel me bonin. Ji me ne jî gote em mêvanê tu ne, em niyet in ji ber ku îro em hez dikin Hozan Şükran kî ye em nasbûna bikin ji bo hewe. Ji hûn ji nas in ji Hozan Şükran kî ye, çend sal e Culemêrgê de vê xebatê tîn te ci û jiyana û keng dest pê kir û ku pêvajoya vê çendê berdewam kir, em ê ve pirsiyara jê kin xwişka min ser de çawa ye. Gelek spas memnûn tu çay ba. Zor spas serçava serçava serserê min. Rewşa te çawa ye jiyan ku tu diborît? Baş e îdare ye. Dê baş e şikir elhemdulillah. Hevalê têja û temaşevan berkeftî û mêvana min ya dî mamê min ê Bülent. Ji ber ku ez ê kurtasî li gel waxim ji ber ku min nasbûna û bernama mamê min yê Mehmûd Duman de kir û hez ken him Mehmûd mamê min ê Bülent hop berfireh dinasin him şên biçine wê bernamê ji ber ku em ê vê bernamê kurtasî Ji behsê jiyana wî bikin û rewşa pirsyar bikin, em ê gelek gelek ser xebata wî veçin, gelek gelek ser tembûra wî veçin. Mamosta te çawa ye spas? Gelek sax bî, gelek bi xêr hatin. Zor spas ser çawa. Jiyan ku dibor, rewşa te çawa ye? Baş e, gelek sax be. Zor spas ser çawa. Xwişka min e Şükran, ji ber ku hemû kes dizanît ber dengê te yê Ezîzê hatine vê bernameyê. Em hez dikin tu ser de bo me stranekê bibêjî, piştî hingê em jiyana te guhdarê jiyana te bikin û pirsyar bikin ka Tozan Şükran kî ye. Li ser de wekî stranê bêjîm. Dê uzun havayekî bêjim. Ne baş. Kerem Kemal. Her bijî deng dil te saxbî Mame Bülent dest bi te sax ziman bû. Hevalê têje guhdarvanê me keftî em ê hêdî hêdî bi ser jiyana xwişka me çin. Ji ber ku ez hez dikim ew bi nas im, ew bi kî ye, çend sal e di nava xebatê de ye û dişê bi me ku bêjît. Xwişka min sere de ez hindek tişta ser jiyana te dizanim. Ji ber ku ev e sih sal e texmînî tu nav vê xebatê de yî. Sala 2014 de te zewaca xwe îna ci û ser xêr bît înşallah. Ev zarokên can û ciwan li rex me rînin em jî gelek pê keyfxweş in. Ji ber ku tu ji Te te eve çi divêt hebe em belkî bi firekin te çi divêt Adar? Her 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 xwişkam dilê xwe ye qet me ne ferq e. Adar here. Baş dilê min. Ji malbata gelî hevalê têje ji malbata gelî kiça Sofî Mihemed e xwişka min a nazdar. Ez va tişta li ser zanim xeletiyek tê de havît biborine belê hez dikim tu devê xwe bi me jiyana xwe berfireh bike kerem ke. Bele ez sih sal ez vê dest pêka muzîkê dikim û 2014 sala ez zewicî me. Ez neviya xifşê me. Bavê min kurê gelê ye Mihemed, Sofî Mihemed. Belê belê. Ez ya Çilemêrgê me. Gelek spas. Eve tu bawer e min gava min tu sih sal da dihata dest pê kir û dihata berdewam kir ji ber ku hevalê te ji me jî Culemêrgê tiştek zanîn te qet navbir nedayê. Ji ber ku kurik hatine, zarok hatine dinyayê û navbir çi cana kete nav, min ew jî fam kir ji ber ku em hez ken ji ber ku dengê te gelek dengekî xweş e û ez bi ser navê xwe hake tante Mehmet eve girtî em ê gelek strana te bidine gotin ji ber ku vira çendî jî qisya me ev ke hevalê te jî hene jî dizanin mame Bülent dengê ku hov sipehî me girtibît Xwedê çavê çavê Xwedê lê bît em ê her strana te me dûbêk û ji ber ku ez hez kem ew ê tatîne vê bernameyê jî ji ber dengê te yê tatîn tu xwe jî ev dizanî û ber da stranekî dî bo me bêje û em berdewam bikin. Tu li vê dorê me kî strana bêjî? Lola Dilo. Lola Dilo. Ay öyle Kerem Gesko. Çiyayım ey belum ey dara girdile durmaya. Çiyayım ey belum ey dara girdile durmaya. Tüsüm yaran bana gel bir oçuya geçemeye. Tüsüm cana bana girde bir oçuya geçemeye. La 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 kalbi kalbi zalim dilo. La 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 kalbi kalbi zalim dilo. Çıma jibayrına kalbe ez dişinim derduma. Çıma jibay geçme kalbe ez dişinim derduma. Ne zıvısan ne buhare, berfi bahre çıkasare. Ne zıvısan ne buhare, berfi bahre çıkasare. Min yara elvana giriye, derdim boye sedi zare. Min dosta elvana girte, bir roçuye gezenoye. La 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 la, kalbe kalbe zalimdir o. Çima ji way rinda xelqê ez dikişînim derdo Wey her bijî û her bijî û her bijî deng û li te sax bît. Ji ber ku te ev stranê xweş û bi hevkeftî bo me gotin ez gelek keyfxweş bûm. Ez hez dikim jiyana te û ser vê hunermendiyê de biçim. Ji ber ku tu xwe dizanî zalana Culemêrgê de ku bibe hunermendiya jin tu gelek nav û deng bûyî. Ji ber ku dengê te bît, xebata te bît gelek xebateke sipehî ye. Ez hez dikim pirsiyara wî çend nişte bikim ji ber ku tu hunermendiyê te ku çêbû. Hin Culemêrgê de hevayê te jî nizanin dehwatekî mehelleyê çêbît hûn biçine dehwa we hûn pêşve diçin. Ji ber ku malbatê dengekî xweş hebît we pêşve diçin. Ev tişta te ku çêbû ji ber ku ez bo çi vê pirsiyarê ji te dikim. Zarokê ve demê ya nifşê nû ji ber ku hez dikin mereqa wê çendî dikin kawzam şükran ku bo hunermend. Rêka te de biçin hez dikin me bêjin kerem ke. Ez hêj zarok bûm hemedê kiçika xwe. Belê. Ya xalê min dengbêj bû. Navê wê bi xêr xalê te. Navê min xwe navê xalê min Fayîq bû Nayîq bû. Stran bêj bûn ew jî. Min jî guhdarê wan kir. Gelek xweş digotin. Min jî got ez jî dê vê huner bikim. Û daweta birayê min Kerîmullah bû. Hozan Lezgîn hatibû dawetê. Min jî got bes ez ê parçeyekê bêjim. Ez wêrê bûm sanatçi. Wala kî sal bû? Yanî. Sih sal berê ne Ya sih salê berê ve. Berê ve. 2000. 2000 Wellahî gelek sipehî ye ji ber ku hevayê te ji hevê jî dizanî ji ber ku dengê hewa xweş bît û hin û dilê hewa de hebît hema qet nebêjin eve dawet e hoyê wê be hema herin bibêjin ji ber ku min şükran ew fam kir daweta birayê wî bû û stranekî gotibû û bawer te jî nedizanî dilê te vê astê ji ber ku hunermendiyê te gelek mezin bû tu gelek pêş şi. Ez te bi dil û can pîroz dikim ser navê her kes dizanistimê. Û birayê min e Bülent gelek dibêje servenê belê ez hez dikim gelek serven. Belê kerem ke. Ji ber ku ji ber Xulamê em ne şêle te. Estağfurullah ez xulamê te me. Bo nîveka rojê ez xulamê te me belê tu gelek dibêje ez axiftinê ve neşêle te. Gelek sipas. Mamê Bülent ji ber ku beyna her xwişka min stran digotin çavê min gelek ser tembûra te ve çû. Û ez zanim ku hevalêt min we jî yê teng çend stran bêjin er dikevin çavê te ser tembûrê û vê xebatê diçin. Ez hez dikim pirsiyara te bikim ev tembûr ku kete dilê te? Te gotî birayê min re min helgirtibû û pêvajoya wî ku çêbû ez hez dikim wê çendî pirsiyara Belê yanê sebebiyet bo birayê min bes vî gavkê mektebê tembûra bo te bêjim. Yê vir ehlê vir şole heta vê gavkê Ya me mereq bû, belê bo me bû sin'et, bo me bû meslek, bo me bû nasîb, bo me bû rêkêt baş. Jiyana me ser hindê borî. Belê bes ew karê însanê vi karê diket teqrîben çi zarara we bo çi kesê jî nin. Yanî dilê gerçekten sin'etkara hemî gele temiz e, gele baş e. Bes ji be hindê em gele memnûn în şolê xwe. Karê xwe. Hûn jî gele bi xêr hatin. Ser çawa. Ser çawa, ser serê min. Û ez hez dikim tu me stranekî dibêjî. Ji ber ku dengê te gelek dengekî sibahî ye. Tu me vê dorê kî stranê bêjî? Vê dorê jî çi hereketê dê tu govend bin. Dê baş e. Kerem ke. Bajêre xwe bajêre yar peymay Bajêre xwe bajêre lêrê dilmay. Were bajêr hewayê tê ye. Bawo jî bajêr ye. Ez werim berê çendê em straneyê got biavêjî. Singa tey berfa kere yar peymay Ramusaş koy meğerem beri dilmay Singa teş berfa kere yar peymay Ramusaş koy meğerem beri. Sax be hevalê ji ber ku te ev strana xweş û berkeftî bo me got em gelek pê keyfxweş bûn. Zor spas. Pirsayet xwe ji vega malbatê de dê bê êdî ji ber ku ev zarokên can û ciwan maleka malê digerin ez gelek keyfxweş bûm ji ber ku min ev ê jî dîtin. Tu bo çi ez keyfxweş bûm hevalê te jî bavê min malbata min û xwişka min gelek gelek israr dikir ji ber ku ez şeş sexistan bêjim ez destê we de jiyê mezin bûm piçikahiya min dizanît û hate vê astê bi zarokê tu ez li vêrê dibînim em gelek keyfxweş bûn. Ez ê behsê wan bikim digel te gel çine meytebê Perwerdewa çawa ye? Jiyana ku didibare gel te pê kirken an ne? Keyfa te pê xweş e? Belê xwe keyfa min pê xweş e biçine mektebê jî baş e bo mekteba xwe jî sirêkê. Rebbi Xwedê lê bît înşallah. Wellahî ez hez kem min eve xilas kiriye di civatê û zavayê me ne li vê civatê em ê pirsiyara wî ken ew dê temaşe ke silav û rêz ji bo wî jî em ê pirsiyara wî ken zewaca te sala 2014 te tu zewicî û zavayê me çi millet e? Heşme ye şivîşkî ye. Belê belê. Yani şî ye. Navê wî bi xêr? Navê wî Receb e. Receb, birayê min e Receb. Bo wî jî gelek silav û rêz me ji vê re diyarî bû ji bo wî jî. Em hez dikin gelek gelek navbirên ne tenê, axiftinê gelek gelek rengê min tê de û vê dorê tu me stranekê bêjî û ma me bîrê em gelek dê xebata xweş em pêşbaz dikene bo temaşevana. Vê dorê tu me çi stranê bêjî? Were were Helîme. Dê kerem ke ev jî stranekê ne xweş e. Were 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 Helime cane oy Tew, tew. Were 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 Helime cane oy Ah were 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 Ah were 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 Helime cane Were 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 Helime cane Her bijî mala wê her bijî her bijî. Helim canım gotu tabi jari Hey, tew, tew. Limeşirine oy Helim canım gotu tabi jari Limeşirine oy. Ne teşî ye ne jî tewn e. Wey her bijî, her bijî. Tu dizanî mirin heye bila mirina min boy te be. Tu dizanî mirin heye bila mirina min boy te be. Wekî kevay bê xwedî ye qebe qeba min boy te ye qebe qeba min boy te ye. Hey tev her bijî, her bijî. Xewne xewne law xewne evîna dilê min germ e Ez çi bikim boy halê xwe ne teşî ye ne jî tewn e. Xewne xewne keçê xewne evîna dilê min germ e Ez çi bikim boy halê xwe ne teşî ye ne jî tewn e. Wey wellahî ez xwe dir û can bêjim deng bile da sax Gelek bî ji spas ber ku min ma wê te bîlend. hebî. Min hemû gava got tu tembire gelek xweş li dê dixe balê te jî eva du bername hin hemû gava dibînin ji ber ku çi cayê te nedîtî jî ez xwe barim xwe bawer kir û culemêrgê da ku bibêjin tembîr qisasê Bülent Kaval e. Ji ber ku ez gelek kêfxweş bûm hem vê stranê xwişka min ya Şükran gelek xweş got û te jî xweş lê xist ez gelek spas im bo va her du tişta jî ji hewe re. Xwişka min a Şükran ji ber ku pirsiyareke min dijî heye ez bala xwe hez kem kêşime erdekê dîm. Ew culemêrgê de te nêzîkî dişopînin zanin ku te klîbek derêxistibû ber vê çendê beyî û vê cumahê ve jî me xeberek hegî tu bawer e amadekariya klîbekê dijî dikey. Ji ber ku ev klîbe ne em hemû dizanin bo hunermenda hevalê te jî hunermendê me pêş ve têxin û dengê kiştî te Hozan Şikran Sipehî hebît em gelek kêfxweş in ji xelkê culemêrgê Klîbekê tu derêxî û em temaşe bikin û ez hez dikim guhdariya ve amadekariya ji te bikim ew klîba çi bû berî niha te derêxistî û culemêrg ya gelek hej wê klîbê kir ez dizanim û bo pêşerojê jî te çi klîb hazir kiriye kerem ke. Belê sipasiya te jî dikim. Zor spas ser çawa ser serê min. Ew pêşîka beyeka yê çend sala încîr bû. Încîr jî ya Culemêrgê ye. Parça Culemêrgê bû. Niha jî xeberkarê Wanê dest pê dikim. Hevalê Huseyîn sazbendê Huseyîn birayê Huseyîn û Hozanê Nazdar, Hozan Şervan ew jî destek dane min. Ji ber ku bo Hozan Şervan jî ez gelek spasdar ji bo wî jî dikim û em nêzîk de ê ku tu sopînin û ez gelek spasdar im ji bo wî jî ew jî harikariya te kir. Vê qîba tu ji nû derê dixî û texmînî Çend roja de hazir bî tu tu lê pêşbaz dike bo temaşevanan? Ya bijin ça heyv yê bi em dê her pê ev pêşmerge bes ya çi ya tu jî gelek belê. Sê me, çar me. Bê baş e qet ferq nake. Pîçe ez jî dest xiştim. Ez Sûriyan bûm min pîçe ez jî bo te biştim. Ne qet ne xem e û ji ber ku ez hez dikem temaşevanên me ji bila bizanin. Sê çar mehê tê qilîbata te hazir bît û em gelek keyfxweş bûm ji bo ve qilîba te jî. Belê ciyaze tu hin ders rûya bike tu hin dev bijîne te Belê belê. çi sıkıştırmış ke. Be ez jî ha ez jî bê bê ew dîkem tu bû min çi kê. Wallahi ez hez kem mezinekî min ê vê ez ê pirsiyareke mal bilen em ê şên ku kem bo xişika min. Tu gel ez sema ve hatî. Rast e. Te em gel aciz kirî. Rast e. Û keyfxweşî ez dibêjim tabî. Estağfurullah. Estağfurullah. Ez hez dikem kariya vişolê jî Gerek hûn bikin. Ya dikevî te berî me jî em ê bi xwişka şikran em hazirî. Her rexekê de. Belê bara mezin bara ya rexê heval. Belê belê û hevalê teyja û yê vê civatê. Em ser navê xwe Çiyacan Gündüz û Hakkari tanıtım. Soz bît ji bo ewe jî ber qîlêva Ozan Şükran ve çiq kewt ew li ber rê me ye. Û ji ber ku em hez kin vê sozê ne tenê bo vê qilîbê û qilîba tu çend bi deyêxî ji bo hemî ye ji bo pêşerojê jî em hemî gava em vê te danin. Ji ber ku tu hez bikey qilîbekê bikêşî û tu hez bikey kirê bikêşî ji Hakkari tanıtım li benda te ye û ez hez kem beyn hem got te gelek ez aciz kirim û ez hez kem got tembûrê jî em neçin ji em yekê yekek baştî peyda kin. Zobara tu jî tembûrê lêxî û qilîbekê. We'de. Xwişka me Şükran. Tu hêdî şeyî bibêjî bi dev qebola Hakkari tanıtım li pişta te ye. Û em bo va çenda jî em hemû gava pişta te ne û em ser navê te jî ez şên bibêjim soza me bît û em va qilîba bo te bikêşin. Û wekî stranekî we bo me bêje ku ev di vê qilîbê de yexî wekî wê stranê û di vê diwarê wekî stranê bêjî. Încîrê mercan. Dê baş e him dilê xwe ne kerem kin. Hewê hewê. İncir incir incire incire mercan İncir incir incire kemer oy mercan İncir incir incire incire mercan İncir incir incire kemer oy mercan Wey her her. İncir beni retere, incire mercan Bu sevgili retere, kemer o mercan İncir beni retere, incire mercan Bu sevgili retere, kemer o mercan İncir beni reşke, incire mercan Beni nabuçi reşke, kemer oy mercan İncir beni reşke, incire mercan Beni nabuçi reşke, kemer oy mercan Wey her bijî û her bijî û her bijî. Û gelê Cilemêrgê me dizanî strana Încîrê bi salan em Cilemêrgê de daweta tê de gotin û vê serdema vê çendê jî xwişka min ya Ozan Şükran e ji ber ku serê de ji min ev stran hemû gava di gulê bû û me dizanî anonîm e yanî kes nizanî ku kî gotibû, kî nivîsîbû, kî pêşwazî kiribû û ez hêdî bawer dikim ez nizanim kî nivîsî Tê pêşê xistî, tê bo Cemêrgê gotî mame bila ji ber ku Cemêrgê ji ber wê çendê dizanin. Em hêdî hêdî digihine dawiya bernama xwe û ji ber ku stranê gelek kêfxweş û gelek berkeftî tu be me gotin. Ez ê xatirê xwe ji temaşevan nexwazim û piştî wê çendê jî tu bo me stranekî bibêjî em ê gelek kêfxweş bin. Min got te stranek û tu de dûvê sê çar pênc şeş heft heşteka tu bibêjî qet bo me ferq nake tu bi dilê xwe yî. Berî vê çendê ez hez dikim xatirê xwe ji temaşevana bixwazim û gotûbêja xwe bînim ez cûmayê. Hevalê têja guhdarvanên berkevtî û ji cûmayê bernamê bo hemiya silav bû rêz. Heta xwişka min û mamê xwe çanda xwe amade dikin ez ê ba we xatirê xwe ji hewe xwazim. Hevalê têja ji ber ku spasdarî her mezin ez ba we qerdar im hewe heta vê dergehê em temaşe kirin. Û ez hez dikim Spasdariyê mirovên we bikem û ji ber ku ne vê civatê ne belê gelek amadekariya we jî vê vê bernama de borî û ser derxet kem sponsorê xwe bi we bêjim ez ser nabêjim hewayê têje ez ê xebata yekê tinê dibêjim ji ber ku hin ji xwe lawtir dinasin ez kerem kem. Akça Lojistik Ferzinda Ferheng Huseyîn ya duyemîn dem Paşazade Tekstîl ez ê xebata xwe tinê bi we feda kem. Birayê min Ramazan Ramazan Kaya ji ber ku xwişka min e cema me Bülent Hûnc dizanin. Salona Culemêrgê ser. Sektora cilûbergî herêmî Culemêrgê de gelek xebateke xweş û berkeftî pêşbazî kete bo vê gelê. Ev deka hin cilê ber min de dibînin û xwişka min ya Hozan Şükran hûn çine kolana şivîşke taxê Bulaq. Kolana şivîşke dizanin xwişka min. Em çend dibêjin Bulaq Mahallesi, Atlılar Caddesi re Tirkî fam bikin û lê verê belê em êdî em êdî Kurd em ê Culemêrgê em dizanin kolana şivîşke û hûn jî biçine wê rê ev cilûberê ber min de û yê di hevayê jin jî. Tê xwişka min ya Şükran, him bi şevê him bi dilê xwe cila him di şên de ne çêkirinê û him di şên dawata bername tu wekî mînak ko him dikene ber xwe û ez ê yêk sponsorê xwe yêk mayî jî ez ê deme dûvê ji ber ku em hêj kêfxweştir berdewam bikin. Hotel Sîvar, Îsa Erkaya, Moda Ayakkabı, Hekîm Karaman, Niyaz Nîbel Înşaat, Niyazî Edîş, ez bo we hemiye yek bi yek sipasdar im ji ber ku Royal Guzelî Mehmet Demîr jî gelek bo me bo alîkar bo we hemiye sipasdar im û yekek dûr jî heye xalê min yê Evdilla Yîd şolê paqijiyê diket bo wî jî silav û rêz ji vir de ez gelek sipasdar im ji bo wî jî ew jî gelek bo me bo alîkar. Wellahî ev deh deqada min gelek spasdar gelek navê qedr û qîmet kirin û dîma yê ve jî ser navê mavê bilind ser navê xwe ser navê hekiya tanıtımê xwişkê te em kirine mêhvan ez bo va çend roj gelek spasdar im ji bo te jî zor spas ser çawa hevalêk înan dikî ji stranê bo me bibêjin kî navê wî? Lolo Babê Mihemed Salih uzun havayê. Belê Lolo Mihemed Babê Mihemed Salih di vê stranê bo me bibêjin. Min ne xêr û xweşiya re ez gelek spasdar im û minnetdar im heta vê deqeya em temaşe kirin, heta bername kirdî, heta dengbêjî kirdî, heta wata jiyanekî di min ne xêr û xweşiya re dem baş. Ancax fermo. Lolo Babê Mehmet Salih Lo min xêr nedî de man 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 Joje biryayê Lolo Babê Mehmet Kekî Nafa Lo min xêr nedî de man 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 Lo je biryayê Lolo Babê Mehmet Salih Kekî Nafa Lo min xêr nedî eman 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 Lo min xêr nedî. Wey tev aman ey wey tev. Bêbana xwediyê ji xwe war. Her bijî, her bijî, her bijî. Lolo Babê Mehmet Salih Îro. Loje biryayê Lolo bavê Meheme Sale Lo mixên nedê Eman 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 Loje biryayê. Yalla, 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 her bir şey. Ez xelefim xelefim hewarem hewarem bir hewarem Ez xelefim xelefim pervara mi Vay yalla. Ez xelefim kelekim hewarem hewarem Yalla, yalla, yalla. Ez xelefim kelekim pervara mire botanem Ahli şore selef hewarem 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 Ahli şore selef pervara mire botanem Hey, tamam, hey.